Cihê şînwarî yê Dugga li Tûnisê bi nîşandanek balkêş ya modeya cilûbergan zindî bû. Di vê festîvalê de karên dîzaynerên cilûbergan yên jêhatî cih girtin. Dîzaynerên cilûbergan karên xwe li ser deka vî şînwarî nîşan dan ku dîroka wê vedigere sedsala şeşan ya berî zayînê. Min Dogu berî hefteyekê nas kir. Dema ku min di Festîvala Dogu de stran gotin. Ev yek ji ciwantirîn şûnwaran e ku mirov dikare serdana wê bike. Dema bûyerên wiha çêdibin, ew roniyê didin ser herêmê û geştiyaran meraqdar dikin ku pirtir li ser herêmê bizanin. Ez hêvîdar im ku Dogu bi muzîk, moda û her tiştê xweşik ciwan bimîne. Çalakî weke Festîvala Navneteweyî ya Dugga hate lidarxistin ku armanca wê pîrozkirina modeyê û ronî xiste ser girîngiya dîroka şînwaran. Ev devera şînwarî bandoreka mezin hebî ji ber ku ciwaniya nîşandana cil û berga zêdetir kir. Her wisa ew kesê çalakî berhev birîn karekî hêja kirin çi kêmasî nebî û cih pir can û xweşkok bî. Taybetmendiyên nûjen digel berhemên dîrokî û kevneşopiyê têkel kirin da ku temaşevan ji vê tevlîheviya niha û berê keyfxweş bibin. Nîşandana cil û bergan ya ku di Festîvala Duga de pêk hat di dawiyê de nirxê vî cihî nîşan dide. Armanca me ew e ku nirxê van şûnwaran bi rêka van çalakiyan nîşan bidin. Her wiha ji bo avakirina cihekî çandî û geştyarî. Şînwarê ku berê cihê nîştecêbûna Berberiyan, Ponîk û Romaniyan bû, niha bûye cihê çalakiyên çandî û muzîkê yên ku bala bi sedan mêvanan dikişînin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.